Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Mijdarê 2025 în li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Komîsyon hat rexnekirin, gava şênber tune ye. Jinan derbarê pêvajoyê de ji Jinnewsê re nirxandin kirin. Nivîskar Sîbel Ozbûdûn diyar kir ku desthilatdarî derbarê pêvajoyê de dualî dilîze û wiha got, Niha ji bilî mafê ji bo Kurdan hatiye nasîn tu sozek din tune ye. Gav bi tedbîr û tirs tên avêtin. Di pêvajoyên berê de jî heyet hebûn lê encam li holê ye. Endama Lijneya Rêveberiya Partiya Çep a Keskan Çiğdem Özbaş jî mafê hêviyê nirxand û wiha got, Pêkanîna mafê hêviyê gelekî girîng e, divê ev daxwaz bi cih bên. Dema ev gav bê avêtin wê hêviya ji bo aştiyê mezin bibe û her kes xwe ewle hîs bike. Hevcedariya her kesî heye ku di vê pêvajoyê de di aliyê aştiyê de gavan bavêje û gav bên avêtin. Divê em bi hev re li kolanan bin û dengê xwe bilind bikin. Ji komîsyonê gavek şênber tune ye. Em vê derfetê bi kar bînin, em bixwazin dikarin her tiştî pêk bînin. Dayika girtî Ahmet Tunelî ku berdana wî çar caran hat taloqkirin Azîze Tunelî got, 92 salî me, ji bo karibim kurê xwe careke di bibînim li hemberî mirinê li ber mirinê li ber xwe didim. Bila dawî li vê êşkenceyê bînin, bêyî dîtina kurê xwe naxwazim bimirim. Ez wê nexweşim nav cihde me nika ramin ser xwe. Wê biro gedê min bê ez gedê xwe îja jî bivînim era. Wê ti carê cezakî zêde wê bidin ê ma ka gedê min çi kirî ma. Ma wa cezê wê qedand ma bes e. 36 salê xwe xwar. We îja çar meh dayî. Çar meh xwar we îja şeş meh dayî. We dîsa şeş meh qediya we dîsa çar meh dayî. Dîsa îja we de dîsa şeş dayî ma law ka ez ê ça gedê xwe îja bivînim. Ma çavê min rêya wî ma min got awa îro wê bê malî. Û gedê min car ceza kirin. Heqê wan tune yî. Vê neqlî heqê wan bera sibe da gedê min. Heqê wî bes bû. Wan dizê we danî ji giş xwar îja ka bûya çi bo we car didayî. Benda wî be. Ez do dîja dikim nakim kira min nasekin ez ê ez ê lawazê te çawa bivînim ku ez îja ez hew te dibînim wele. Salî sekinî li rê û dirbazîgê çûm hatim ez kawkû dibûm ez bawî bûm ez nika bîra te rabim ji xwe re bigerim jî nika herim goşma wî jî dawî li gedê min dikin ma hûn çi dawî lê dikin ma îja zê xwe nexwara min ê ku te nexwarî we ê zêde dayê xwar îja çima hûn didinê cade. Ma qebra bê gedê xwe bivîne. Ma qey hekî wijdan bira hekî wijdan jî hebe. Ma qey wijdanê we qey nakeve qelpê we. Ka min maçî nekir. Ew gedê xwe maçî nekir. Çavê min rêya wî ma û gedê min nehat. Ez jî dibê ez gedê xwe bivînim saxî. Îcar jî ez gedê xwe bivînim. Û destê min ba min stî we têr maçî kir û bes. Li Sydney li ser şoreşa Rojava resepsiyon hat lidarxistin. Li Awustralya bajarê Sydney li parlamentoya eyaletê ji bo şoreşa Rojava resepsiyonek hat lidarxistin. Di resepsiyonê de gelek parlamenter û siyasetmedar amade bûn. Hevserokê Federasyona Civaka Kurd a Demokratîk a Awustralyayê Bruce Ayverî axifî û got, Gelê Kurd jî li dijî çeteyên DAIŞ'ê ku gef li mirovayê dixwar bi berdelan gelekî giran têkoşîn kir. Divê Yekitiya Ewropayê, Neteweyên Yekbûyî û hemû hêzên demokrasiyê dixwazin, bi taybetî Awustralya şoreşa Rojava destek bikin. Piştre namzetê parlamenteriyê Dilvan Bîrcan û keşeyê Dêra Yekbûyî Bill Kraus axaftin kirin û gotin. Divê em li Rojava xwedî derkevin da ku zarok bi aştî û azadiyê bijîn û Kobanê dubare nebin. Endamê Meclisa Şaredariya Balman Îsmet Taştan û Endamê Partiya Keskan Baran Söğüt behsa serdana xwe ya li Rojava kirin. Li ser navê civaka Durziyan Lîley Dirûzê jî axaftinek kir û got, Durzî ji mîna gelê Kurd di bin gefa qirkirinê de dijîn. Divê cîhan bi taybetî Neteweyên Yekbû Yekîtiya Ewropayê li dijî van qirkirinan dengê xwe bilind bike. Nûnerê Îtîfaqa Sosyalîst Peter Boyle jî axifî û got, Şoreşa Rojava bandor li tevahiya cîhanê kir. Gelê Kurd bi gelên li herêmê re mirovahî ji gefên mezin ya DAIŞ'ê rizgar kirin. Cîhan bi taybetî Ewropa deyndarê gelê Kurd e. Divê şoreşa li Rojava were destekkirin. Li Fuara Pirtûkan ya Mîlanoyê berxwedana Rojava û tekoşîna jinên Kurd hat vegotin. Li Îtalya bajarê Mîlano Fuara Pirtûkan hat lidarxistin û pirtûka nivîskara Kurd Denîse Bîlgîn a bi navê Ewrên Baranê ku behsa berxwedana Kobanê dike hat nasandin. Di fuarê de şoreşa Rojava û tekoşîna jinên Kurd jî hat vegotin. Pirtûka nivîskar û rojnamevana Kurd Denîse Bîlgîn Ewrên Baranê eleqeyek mezin dît. Di fuarê de li ser navê TJK-E'yê Cemîle Zampîro axifî û derbarê tekoşîna jinan de agahiyên berfireh dan, her wiha girîngiya tekoşîna ji bo azadiya jinan anî ziman. Serokatiya Fransayê bersiva nameya CSSVS û USA'yê da. Meclisa Siyasî ya Navendî û Rojavayê Sûriyê û Yekitiya Elewiyên Sûriyê yên li Ewropayê nameyek ji Serokomar Emmanuel Macron re şandin. Gerînendeya Dîwana Serokatiya Fransayê Rodrigue Forsey li ser navê Serokomar Macron bersiv da û got, Serok Macron û desthilatdariya Fransayê rewşa li Sûriyê û pêşketinan ji nêz ve dişopînin. Serok Macron nirxekî mezin dide azadiya hemû civakan û bi tu awayî binpêkirinên mafan qebûl nake. Parîsê çend caran fikarên xwe anîne ziman û bang li desthilatdariya demkî kir ku berpirsyarê sûcan dikin ceza bike. Serok Macron di hevdîtina bi Ehmed El Şara re jî di heftê Gulana 2025 an de jî piştgiriya xwe ji bo avakirina Sûriyeya nû û pirrengî nîşan dabû. Di Kongreya Navneteweyî ya Parîsê de ku ji bo Sûriyê di sêzdehê Sibata 2025 an de hatibû lidarxistin jî Piştgiriya xwe anîbû ziman. Forsey herî dawî ev tişt gotin, Desthilatdariya Fransa û balyozê Fransa yê li Şamê ji bo şopandina rewşa rewşê nava xebatê de ne. Em ê daxwazên Meclîsa Siyasî û Elewiyan jî li ber çavan bigirin û hewl bidin ku xwestekên wan bi cih bînin. Baroya Wanê geşedanên nû yên derbarê Rojîn Kabaîş de piştrast kir. Ajansa Mezopotamyayê derbarê dosyaya xwendekara Zanîngeha Yüzüncü Yıl ya Wanê Rojîn Kabaîş de agahiyek nû da û got, Du DNA'yên li ser bedena Rojîn Kabaîşê hatin tespîtkirin. Li ser vê pêşketinê Komîsyona Mafê Jinan ya Baroya Wanê daxuyaniyek da û got, Di encama raporê de DNA kesên hatiye dîtin wê ji beşa pisporiya biyolojiyê re bên şandin. Baroya Wanê da zanîn ku wan derbarê mijarê de xwestekên xwe yên têkildarî dosyayê pêşkeş kirine û got, Em ê tekoşîna ji bo ronîkirina mirina bi guman a Rojîn Kabaîşê bidomînin. Jinan li dijî talana xwezayê berû çandin. Li bajaroka Deşta Darê ya navçeya Hezex ya Şirnexê endamên Tevgera Jinên Azad TJA, Hevşaredara bajarokê Deşta Darê Helîme Îlçîn û gelek jinan di çarçoveya xebatên 25 ê Mijdarê Roja Tekoşîna Navneteweyî ya li dijî tundiya li ser jinan li dijî qirkirinê qirkirina xwezayê berû çandin. Jinên ku li ber avahiya Dem Partiyê kom bûn heya Çiyayê Spî meşiyan. û dirûşmeyên Jin jiyan azadî û Xweza jiyan e jiyanê nekuje berz kirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.